Şev xweş eylê Xwedê. Ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Nimet û şelomê, selamê Mesîh ji we giya re. Ez nimê dikim rûyê we xweş derbas bî, rojê we xweş derbas bî û ez dixwazim we re bêjim Haleluya heva heftê me dawiyê ji ji rojiyê. Sibeda duşem, sêşem, çarşem, pêncşem û înê xelas dibe heya înê. Haleluya. Heftê tê em ê bi hev re ji sifrê Xwedê bixwin. Ji we re bêjim heyatê we wek berê namîne piştî vê 21 roj rojiyê û jinimiyê. Haleluya. Lê hîro ez dixwazim ji dilê xwe ji we re çend tişta muşereke bikim. Lê berê giya em nimê bikin. Haleluya. Amen. Haleluya. Şivanê me bav û Yesû. Navê te pîroz ez dibêjim were her guhekî her dilekî bimeshîn. Wer ber me bielmîn sûzê te şûrê te bav û rûnahiyekî ji lingê me re sîracekî ji rêkê me re. Haleluya. Were me teze bike lemsak ji agirê rihê pîroz zarokê xwe ez dibêjim tu şexefkî hana hezkirinek nû di dilê wan de derxîn bav û te nas bikin te bîtir nas bikin tu bavê me ye şivanê me ye lê tu yarê me ye û xelaskarê me ye. Ez dibêjim ne yek ji me wek berê bimîne bi navê te yê pîroz bi navê Yesû. Haleluya. Amen. Um, um, îro min xwest ez we giya ez xwe jî tîşkê tehedî bikim. Um, tehedî bikim di meselê meselê em di ata ya em çawa didin. Tiştek Xwedê ber me elimand wextê ku me heyatê xwe temamen da wî tiştek pir xweş bî. Tiştek eno heyatê te bizrak e. Heyatê te bizrak e. Çawa dibe bizrak? Yesû got di Mete neh de digot çi? Di wê derê de got heger bizira hebê em bêjin ê qemih ê agir de çi vir dibin çi ê qemih nekeve nemrê nekeve erdê û nemrê paşê ciyan jê natê. Yesû Hew bizrê, hew hebê, hew wê bizrê ku hezkirinê Xwedê, Xwedê çand. Em hûn zanin Yuhenne sisê dew şeş dibêje çi? Dibêje Xwedê wergî alemê dinyayê hez kir, ji ber wila kurê xwe tenê da. Haleluya. Î ku baweriyê xwe pê bike namre lê heyatê ebedî dibe. Ne waye? Xwedê kurê xwe neda alemê ji ber ku deynûnê ya hukm ser alemê bike lê Xwedê kurê xwe da ji ber ku alem pê xelas dibe. Yanê Xwedê hew ez wî çawa dibînim ez dibêjim bavo tu muzari'ê kamil e. Haleluya. Wî heb hebê ya bizrê ku ji ji giya baştir Yesû el Mesîh. Haleluya. Çand amîn. Çand hanî dinyayê û mir. Lê piştî ku mir hesad bir. Hesadê çi? Hesadê wî çi bî? Umem, umem. Haleluya. Di mezmûrê dudu. Mezmûrek taban tenebbu'ê bî. Dawûd got lê li ser Mesîh bî. Go ask of me and I shall give you the nations as your inheritance yanê ji min bixwaz û ez ê umema bi te dim ke mîrasek ji te re. Amîn. Hallelujah. Lê. Hûn zanin Suleyman gû çi? Suleyman el-Hekîm di tercemeyê Passion Translation yanê tercemti şexef ya ê ji dil hatî Ehdê kevin ji ji ebrî hat tercema kirin û ehdê ecir jî ji ermenkî hat tercumen tercüme kirin. Emîn? Di wir de dibêje natê bîra min bes ji min ê emtal metelûkê dew yek ji min ê ha. Dibêje çi? Dibêje hemaqat dike ya tu gêj e heger tu yekî re bêjî wergî bike û tu wergî nakê. Yanê meselen tu bêjî cara ve mexe û tu cara ve dixê. Tu zanî? Ya tu dibêjî wergî bike çar jinika tenê bizewce lê te neh zewca ye. Ya tu wergî ya tu zanî? Lê Xwedê hew mîsalê me ye. Emîn? Heger em kê zanibin heyatê xwe em çawa em derbas bikin, em li Yesû dinarin. Yesû hew sûretê Xwedê ye ji me re. Ji ber ku El-kul axta û seqeta an mecdillah naye seqeta min mecdillah. Giya guneh kir û ji rûmetê Xwedê dahatin erdê. Newaye dahatin. Alçaq bîn dahatin. Hallelujah. Lê etiyetê Xwedê, hediyê Xwedê çi ye? Nimetê wî çi ye? Xelasbîn e. Serekê Îsa Mesîh. Wextê ku em baweriyê xwe pê dikin. Hallelujah. Niha, Yesû ciyanê xwe da, heyatê wî xwînê ebedî ne weye, ji ber ku mîrasê û me ma bibe. Lê wextê ku Yesû em heyatê wî qebûl dikin, em wek dibêjin em ne bi emala hatin xelaskirin lê em bi baweriyê, bi îmanê hatin xelaskirin ne weye? Ha? Haleluya! Em bi baweriyê, bi îmanê hatin xelaskirin ji ber ku kes xwe pişê Xwedê nebîne, tekebur neke. Ne weye? Lê wextê ku tu ciyanê Xwedê ebedî, ebedî yan yanî ji milyon salî pirtir tu qebîl dike, wê bizra tê gewrandin. Heyatê te dibêjê bizir, bizrak. Em şûrê ku em dikin bizrak e. Fikrê ku em difikirin bizra, bizrak e. Em çi diçînin? Niha Rûmiye Ishahê 2 dibêje çi? Dibêje mebin wek vê dinyayê, me lê werin tehwîlkirin, werin gewrandin kirin. Çawa? Bi tecdîdê zihnê xwe yanî wextê xwe wextê ku em qafê xwe, zihnê xwe nû dikin. Bi çi? Serekê çi? Serekê şûrê Xwedê. Yesû got erd û ezmanê herê lê şûrê min narê. Tê bîrê we wextê Yesû got the sower goes to sow a seed, right? Naye. Di Mete, Mete natê bîra min kizan ha lê dibêjê cudekar, felah ê herê û çi dikê? Wê bizûrna, wê tavna dibê û diçînê. Ne weye. Piştî wê hinek dikevin wek dibêjin ser yaliyê erdê û teyr tên û dixwin, hinek jê tên û derê dikevê erdikî lê çi yanê ji ber ku kûkê wê ne pir e çi dibe naêşê dimire. Teyr tên dixwin, şikûk tên, nizam çi tên jê derê. Lê tavê bizirê ku dikeve erdê, erdê xweş, erdê wek dibêjin î hazir ne waye. Çi dibe? Haleluya li yere bara serendere bara şirandê. Wê bizira 30 qatî, 60 qatî û 100 qatî bîtir dibe. Haleluya. Tadauf çêdibe. Yesû hat. Ji ber ku Xwedê Xwedayê zêdebînê, Xwedê Xwedayê tedaufê ye. Wî kurê xwe da ji ber ku dixwaze mileta giya xilas bike. Wextê ku Îbrahîm xwest, haleluya, û ji ku ez ê te pîroz bikim û ser rêkê te milet giştikê werin pîrozkirin. Emîn. Bizirê te kê were pîrozkirin. Haleluya. Bizirê te. Haleluya. Xwedê timî planê wî bereket, hêvî ye, başbîn e, xelasbîn e. Niha di alemê de rihê tirsê heye lê rihê Xwedê rihê hezkirinê, quwetê û zihnê safî ye. Wextê dijman dibêje bikev, Xwedê dibêje na rabe, şiyar be. Emîn. Bizirê Xwedê wextê yanê wextê ku Îblîs hat Adem û Hewa û ji Hewa got çi? Got ez kê ji Hewa re got got bixwe wergî û xwarin û hûn zanin û meselê giştî zanin lê piştî wê çi bî? Xwedê we'd soz da peymanê xwe da Hewa got ji neslê te ji bizirê te haleluya hew kê were the seed yanê wê bizirakê were ji ber yesheq re's el heye ê serê marê biceciqînê emîn serê mirin mirinê biceciqînê ji ber wila Yesû hat yanê Xwedê planê wî tim û tim Yesû bî. Haleluya. Ji ber ku vê Yesû cîhan tune ye. Yesû cîhan e zaten. Heger Yesû nim te tune cîhanê te tune ye. Amen. Kitab Muqaddes dibêje men yemluk el-ibn ledeyhi hayat ve men la yemluk el-ibn leyse ledeyhi hayat. Yani ê kurê Xwedê cem wî tune ye, cîhanê wî tune ye. Amîn. Haleluya. Haleluya. Ez dixwazim îro em ez ez we teşcî bikim. Em bifikirin lê wek em wek Xwedê bifikirin em wek Yesû bifikirin. Kitab Muqeddes de Eşeya de dibêje çi? Dibê efkarê min ji efkarê te bilindtir ne û rêkê min ji rêkê te bilindtir e. Amîn. Çawa ezman ji erdê bilindtir e, rêkê min ji rêkê te bilindtir e. Haleluya. Haleluya. Şura babara siyera bandı yandara babara serandı. Yani heya niha tu dibêjê tamam min Wek dibêje ez eşûrê xwe didim û heva bes e. Ez dixwazim ez tişkî meydan okumak bi tirkî dibêjin yani me xwe tu tehedî bikim. To challenge you. Em ne bes bifikirin em ne bes bifikirin tamam min ez eşûrê xwe didim û heva na Yesû ciyanê xwe da Xwedê tiştî ku efdal, tiştî ku ji giya baştir da, da me. Xwedê ne ku erê temam ez vana xera kir ji min derket ji hidûrê min, ji hebînê min çûn û ji vê mehrûm bûn temam. Na, Xwedê hilûla çêdike. Xwedê helê wî timî di Yesû de ye. Timî, timî Yesû helê, helê, helê wî ye, serekî Ruhul Qudus. Haleluya! Nefesê wî û şûrê wî. Lê heger em vegerin mîtalê muzare, cûdakar, Yesû wextê ku wê metala, wê metelûka tercûma, tercûme kir, vê re got çi? Ku el muzare î ku di melekûtê Xwedê de ye û bizire çi ye? Şûr e, şûrê, şûrê Xwedê ye û yê qebîl dike xelas bîne dibe. Emîn. Fi wextê ku em derin em waaz dikin, wextê ku dilê te û guhê te vekiriye bi dilekî nizmî te qebûl dike, Çi tê? Rûnahî tê. Wextê ku rûnahî tê, wehî tê. Wextê ku wehî tê, zanebîn tê. Hikmet tê. Amîn. Ez dixwazim em bi hev re herin Ephesians ya Efesos, Efesî eshahê 5 û em ji reqem 1 dest pê bikin. Haleluya. Efesos 5, eshahê 5 û reqem 1. Li vir de dibêjî çi? Dibêje bibin muqellîdî Xwedê yanê Xwedê teqlîd bikin. Çawa Xwedê kir hûn jî bikin. Wan zarokê ku hatine hezkirin di evînê de di hezkirinê de bimeşin. Çawa Mesîh ji me hez kir û canê xwe da me. Hallelujah. Hallelujah. Bi derê dibêjî çi? Dibêjî bînik, perfumek, bînik, teqdîmak û zebîhak. Yanî qurbanik ji Xwedê re. Hallelujah. Hû şere be bere sukûn doremandî yen deremandî. Berî ku em temam bikin ez dixwazim Temam ez ê wayî paşînkê ji te re bêjim. Niha em bixwînin. Lê perfume Xwedê Yesû bînê Xwedê xweş e. Hallelujah. Wow, hallelujah. Zebîhe ye. Zebî yani qurbanek Yesû. Lê wextî ku em îmanê xwe Mesîh dikin, ne waye. Dibêje çi? You are a living sacrifice yanî tu zebîhak, tu qurbanek can e, zindî ye. Qurban heger tu li ser mezbeh bê mane tu li cîkî şaş e. Living sacrifice roj bi roj, roj bi roj heta ku heta ku Mesîh vedigerê. Ne daxwaziyê min lê daxwaziyê te bavo. Niha dibêje çi? Ayetê sisê. Dibêje but îku cin di cins de wek dibêjin gunehek cinsî û pakbîn cem wan tune ye, pakbîn tune ye. Ya hesûdbîn. Dibêje bila mabînê we tune be. Niha ez dixwazim em hînin bîrê xwe. Em zebîhek ne, em qurbanê Xwedê ne, ne weye yanê wextê min qurban ez ne dibêjim here xwe bikuj. Yesû ji ber me va mir zaten xwînê wî tenê pak bî, hew vê guneh bî. Em bes bi îmanê, bi baweriyê em tên xelaskirin. Lê em hînin bîrê xwe Yesû got roj bi roj Gerek hûn çi bikin? Deny yourself, carry your cross. Deny yourself, carry your, your cross. Yani tê xwe berî reqem yek ti xwe wek dibêjin yani ne xwe bixwaz Yesû bixwaz û selîbê xwe rake. Textê xwe rake. Emîn? Selîbê xwe rake. Dibêje bila yanê gunehê cinsî û û hesûdbûn hesûdbîn û vê vê tiştî mulewes dibê bila mabînê we de netê bînin yanî bila ez nebînim mabînê we. Emîn? Hallelujah. Gerek em iznê pêdin. Agirê Xwedê, agirê wî. Melaxî sisê de dibêje çi? Refiner's fire. Agirê ku paqij dike. Amîn. Were û çawa zêr wextê sayex di şew di agirê de derbas dike wê tiştî wek dibêjin şewaê bagiya radike wê gemarê jê radike em iznê pê din Xwedê. Ne bi quwet û ne bi qudret lê bi rihê Xwedê. Em iznê pê din rihê pîroz. Niha reqem çar dibêje çi? Eyetê çar dibêje bila tiştî ne pak yani gemarî ne ne mabînê mabînê we tune bê. Foolish talk. Foolish talk me'sê xwe çi ye? Me'sê xwe şûrê ku ehmaq, şûrê ehmaq. Şûrê ehmaq bîne meke. Ya mesqerî mesqeriyê nexweş. Yanê î ku ciyê xwe tune ye. Lê dibêjê bedalê wê tiştî çi bike? Bila spaskirin hebe. Hallelujah. Û hallelujah. Bila şukurbîn hebe. Wextê ku tu dibînê dilê te sar bîye ji Xwedê, wextê ku tu dibînê xwe tu ji Xwedê dûr ketî, wextê tişt te te neecibandî mane tu xwe te ji bîr kir tu Xwedê re şikir bikî. Mezemîra da Davûd got çi? Got têkev ciyê Xwedê bi spaskirin, bi şikranê. Hallelujah. Û qapiyê wî, deriyê wî ya yanê delîzê wî. dibin bi tesabîh. Haleluya. Yanê Xwedê pîroz e. Amîn. Wextê ku em spas spas bikin, tu bêjî belkî ew tiştî min tune ye. Spas bike ser belkî qelemek û defterek te heye. Spas bike sihetê te xweş e. Ya spas bike xwarinê te heye. Spas bike spasîkirin me zêde zêdebînê tîne. Wextê ku em timî şekawê şekwe dikin çi tê? Em hindik dibin. Hûrin bîrê xwe şûrê devê we bi zûr in, bi zûr. Em ta metelûka de dibê çi? Heyat û mewt, jiyan û mirin. Ne we ye? Bi destê ziman e, ziman. Ziman Yaqûb got çi? Got ji giya çûçiktir e, ji eda a giya çûçiktir e lê kanê xanî giştik bi agir xê. Çawa sefînak, gemîk, bi tê dibîne defik çûçik dibîne. Yanê defê wê, direksiyonê wê heye. Li bi wê defê çûçik, direksiyonê çûçik di sefînê mezin îtîcahê wê dike. Tu çi den dikê? Lê ji dil dibêje heysu yekûn qelbek yekûn kenzek. Dilê te li ku ye, kenzê te jî li wi derê ye. Zêr û zîvê te jî li wi derê ne. Emîn. Heva pir muhim e. Em zanibin lê wextê dibêje Yesû ku ji dilê te devê te deng dike. Ne we ye. Heger tu bi devê xwe şûrê nexweş dikî mento dilê te nehatî gewrandin. Te şûrê ciyanê nekirî dilê xwe. Emîn. Haleluya. Ez zanim heva belkî hûn giştik niha nabin haleluya lê heva Kitaba Muqedes de dibêje sê parçe ji ji şûrê Xwedê çi ye? Tewbîx, terbiyekirin, tehzîb, hew jî terbiyekirin û teshîhkirin. Haleluya! Wextê tu bavik baş bê, dayikek baş bê, tu kurê xwe teshîh dike. Ne dibe o temam kurê min di salî ye bi agirê dilîze bila ji xwe re bilîze bila ji xwe re bişewite. Na, tê hûne tê werin tê li desta xwe tê bêjin na. Heval tu nameşê vekê. Ber ku tu kurê xwe hez dike. Amîn. Reqem 5 dibêje çi? For you Haleluya. Dibêje ekîd be. Î ku gunehê wî cinsî hebe ya ne paqij e ya hesûd e heva manetê xwe manetê xwe çi ye? Yanê merîk merîk pîs e. Yanê şerîk e. Yanê yanê mesela di fikrê xwe çi ye ina senemê xwe heye te zanî. Dibêje lê mîrasê xwe di melekûtê Mesîh de tune ye û melekûtê Xwedê de. Wow! Çixwe şûrin mezin in hevna. Şûrin mezin in. Dibêje bila kes te xîda neke bi şûrên bûş. Ji ber ku vê tiştina şûrê bûş ne ne weye. Dibêje xedebê Xwedê ê li ser ebna edem edem taa ê isyanê. Yanê zarokê î ku şûrê Xwedê nabîsin edem taa. Yanê î ku di alemê de ne. Ayetê 17 dibêje çi? Dibêje tu jî ji wan re me bi şerîk. Wenî ku tiştî alemê çê dikin. Zîna bê, eflam îbahî bin, nizam çi bê, hana na xelas. Niha heger tu zilam e ya keçik e di vê vî nahiyê de mişkilek te heye, di vê rojiyê de ji Xwedê pirs ke. Xwedê kê ji te vê îdmanê bibe. Yesû got. Tiştin hene îzet rojiyê pê negirê narê. Te zanî? Zanibê cesedê te heykelê Ruhul Qudus e. Bedenê te heykel Ruhul Qudus e. Ne bi qudret û ne bi quwet wextê xwe tu teslîm dikê ji Xwedê re. Xwedê vê xedeb xedeb jî nexweş e. Xedeb pê Ruhê Pîroz yanî em Xwedê teqlîd bikin em jî bibin mîsalek ji malê xwe re û ji ji cîlê xwe re. Amîn. Haleluya. Ayetê 8. Em hîn di Efesî, Efesos, Ishahê 5, ayetê 8. Haleluya. Dibêje cakî hebî berê win zarokê şevreşiyê bîn. Lê niha win Win ronahî ne di Xwedê de. Haleluya! Wek ku win zarokê ronahiyê ne bimeşin. Yanî win çawa zarokê ronahiyê ne bimeşine. Yesû em tercüme kirin ne weye ji melekûtê şevreşiyê em hanîn melekûtê ronahiyê. Niha em ronahî ne. Yesû got ez ronahiya alemê ne. Î ku di min de dimeşê ê nekevê. Emîn? Rêkê Mesîh rêkek teng e. Me fikir her tiştek qolay ye. Na, qolay ye wextê Ruhê Pîroz bi te re bê. Wextê şûrê Xwedê di dilê te de bê. Emîn? Win sîmarê ronahiyê ne. Yanê tiştî baş û tiştî rast û tiştî heq di ronahiyê de heye. Ne weye niha tu xirfak, odek, şevreşî bê tu nabînê. Lê wextê ronahî tê tu her tiştekî dibê. Tu tiştî rast tu rastiyê dibînê, tu tiştî baş dibînê. Ne weye. Amîn. Ayetê 10 dibêje çi? Dibêje muhawele bike te fehm bike û zanibê te qerarê bide tiştî ku Xwedê razî dike. Ayet 11 dibêje me bi perçek ya şerîkek ne weye ji emalê xêrî musmir emalê şevreşî ye xebatê şevreşî ye. Lê Şûnê wê wan fedih bike. Haleluya! Haleluya! Dirûmiya de dibêjê pîsbînê bi pîsbînê mebîn, lê pîsbînê bi başbînê bike, bibîn. Emîn? Wextê ku me em bêjin mesela Xudanê te ji te re xebera dibêjin, te qebûl nakin, zanin tu bawermend e, nizam çi. Wextê tu dibînê, tu derê cem Xwedê wek Yesû dibêje, Bavo, wan af bike ji ber ku na nizanin. Nizanin. Piştî wê tu ji wan hez dikî, tu ji wan re nimê dikî. Bavo wan xelas bike, tu nimê dikî. Haleluya. Em bihelmin tu tiştî em nebin ji xwe re. Du tişt, du du, du tişt. Emîn? Ne mecd, ne rûmet ji me re ye û ne jî întîqad ji me re ye. Her du kam dibin em didin selîbê. Emîn? Niha ayetê dew dide dibêje çi? Dibêje fedîkirin e. Yani heta ku di ser vê tişt nabêje heta ku di di wext di ciyê sirrî de ya yanê di sir de wextê kes tune ye. Dibêje lê wextê tiştek tê fedihkirin bi ronahiyê çi dibe wadih dibe. Û her tiştek bi ronahiyê tê girin yani tikanê bibîne tê bî tikanê bibîne. Ji ber wila dibêje rabe rabe şiyar bi wey ku tu raketî xew kirî. Rabe û ji mirinê rabe û bila Mesîh bi ronahiyê xwe li ser te were. Emîn. Haleluya. Dibêje bibîn tu çawa dimeşê. Ne wek ehmaqa lê wek hekîma. Emîn? Î fehmekar, î fehm dike. Zanakara. Dibêje wextê xwe rind îstixdam bike. Ji ber ku wext hindik e, wext şirîr e, yanî roj şirîr in. Wext zû derbas dibe. Ya tu bîna dikê ya tu xera dikê. Bi şûrê xwe û bi emalê xwe. Ya tu melekûtê Xwedê çêdikê ya tu melekûtê zelamê çêdikê. Ne waye? Lê niha em di rûnahiyê de ne. Amîn. Haleluya. Me bi ehmaq gêj me bi yanê. Lê fehm bike meşîetê Xwedê çi ye. Haleluya. Meşîetê Xwedê. Niha her yek ji me wextê ku em Yesû bibînin, ez dixwazim her yek ji me em vê şûna bibîsin. Eferim ji te re. Eferim ji te re xizmetkarê min î xweş û muxlîs, dirûst. Amîn. Têkev niha melekûtê bavê xwe. Şahiyê, melekûtê şahiyê. Ez naxwazim ne yek ji me wextê ku Yesû bibîne, O, meşîetê te çi be ji min re? Ez nas nakim, ez nizanim. Na, meşîetê Xwedê şûrê Xwedê ye. Tu şûrê Xwedê zanê, tu meşîetê Xwedê zanê. Meşîetê Xwedê û şûrê Xwedê bi ekisî hevdin narin ebeden. Emîn? Hallelujah. Ez nimê dikim her yek ji me meşîetê Xwedê kamil bike. Ne jê pirtir, ne jê kêmtir û ne tiştik din. Niha ez xelas dikim vê çend eyetna re. Hallelujah. Dibêje bi imbîdê, bi şerabê, bi kehûla, el kehûla met serxweş mebe. Emîn? Ji ber ku tê de fedîhet heye. Lê yanê ne xweşbîn heye. Lê dibêjê bi rihê pîroz tije bibe. Hallelujah. Lora bebera siyendere beberandî yendere mendê. Ayetê dewneh dibêje çi? Bi hev re mezemîra bi hîmz yanê bi tesebîha bi bi kilama û sazê Xwedê stranê Xwedê Hallelujah ê ruhanî sazên ruhanî kilama bidin. Amîn û nexemkî çêkin. Hallelujah ji Xwedê re bi dilên xwe. Hallelujah. Spasiyê bikin, tim û tim spasiyê bikin. Ji ser her tiştî ji Xwedê re. Hallelujah. Bi navê Îsa Mesîh Xwedanê me. Niha ayetê 21 gule pir xweş dibêjin. Hallelujah. Îhtîramin ji Mesîh re xwe hevdira xudû bikin, xwe ji hevdira xudû bikin. Emîn. Emîn. Niha xudû pir tiştek muhim e. Heger we ber hinek ji we we berxek birî weke bikin qurban ya der bikin, heger wê berxa xudû neke ji xwe tu nikane bike qurban nawe ye. Çetin dibe. Em ji Xwedê nikanin em îstiqbal bikin heger xudû tune bê. Xudû ji dilê me. Niha wextê esker derê eskeriyê dizanê çi dikin? Îradê wî dişkînin. Tu zanî em jî em dibêjin Xwedê ne meşîetê min lê meşîetê te. Sultê Mesîh Mesîh serê kinîseyê sultê wî mufewed ji kinîseyê re. Wextê rêberek ruhî heye ez ez xwe dikim ne ku em giştik mutesawî ne lê di Xwedê Xwedê nîzamê îndibat e. Yanê heta di melekûtê wî de meleketê wî rûtebê xwe hene, di melekûtê wî de rûtebê xwe hene. Wextê ku em ji hevdira em Yesû got heger hûn dixwazin mamostê giya bin ya wek dibêjin serokê giya bin xizmetkarê giya bin. Amîn. Haleluya. Lê di vê tercemê ku min xwendî di Efesos 5 negotî ya belkî min tercemê ku min jê xwendî ne pir wadih e. Covetousness ya menesê xwe temabîn wextê yek tema e. Tema. Niha wextê ku yek dibêje Oh perê min dixwazin. Bî saetek dielmîne manê perê min bibe. Na em te dielmînin manê tu azad bibe. Yesû got heger tu dirust e, tu emîn e bi tiştî hindik, tu bi tiştî mezin çi dibe? Tê sîqetkirin. Yanê Xwedê sîqetê xwe pê didê te. Tiştî kêm çi ye? Tiştî hindik pere ye. Tiştî pir çi ye? Mesîhê Xwedê ye. Wextê yek dibêje pereyê min dixwaze nizam çi, mane tu perê xwe tune ne. Berê giya rihê timebînê ez jê xêlim e. Yanê te dî di vê derê de dibêje çi? Dibêje em nikan tu nikanê melekûtê kurê Xwedê bibînê heger tu timea. Wow! Vê şûrna ne şûrên qolayî ne. Şûrên mezin in. Ez dixwazim vê hefteyê em giştik dilê xwe em bêjin bavo ez dixwazim bidim. Zaten te te canê xwe, te xwînê xwe, te rihê xwe, te gidişt xwe da min. Ez jî dixwazim el mubadele el uzma çêbibe yanê gewrandinê mezin. Te gidişt da min ez jî gidiştî bi te dim. Û ez dilê xwe didim te lê berîkê min mener bavo. Na, wextê ku tu di elmê tu çû didê, hinek ji we we nediye, we zêrê xwe veşêrdane, we tiştê xwe ew kirine. Aha, wextê çê bibe te ji kê re veşêrdayî? A niha tu mewdûekî pir hesas li min dikê. Redeeming the time wextê ku em wextê xwe tehrîr dikin. Hinek ji we winkê bidin wextê we berî vê belkî nedabin. Ena we wera dibêjim win bidin ez nedim. Na na na. Min berê dayî û hîn ez dibêjim hîn ez kê bidim. Hîn ez kê bidim. Niha wextê ku em kê malê Xwedê çêkin wi derê, fikrê we de yanê zihniyetê we çi ye? Zihniyetê me çi ye? Ê me giya. Ez dixwazim em bi xwe pirs kin. Yesû got ifhes qelbek manê ku tu netê hikim kirin ser xwe. Ne waye? Amîn? Aha. Fe Zihniyetê min ez kê ji mal mal knîsê Xwedê çê bi ez kê hemû tiştê xwe bidim lê zihniyetê min na bila bila hinek ji Amerîka hinek ji vir hinek ji wir bidin. Na ez kê bidim. Niha ez jî şixulekî çê dikim ez kê şixulekî bikim ez kê bidim. Dawûd bi bi Dawûd ne bes bi bi quwetê xwe giştikî reqisî wextê ku tabût el ehed hudûrê Xwedê hat Urşelîmê. Lê zêr û zîv û hemû milkê xwe da. Hemû tiştê xwe da. Emîn? Wextê ku hesab dikin tarîxiyen bi milyon dolara da. Emîn? No wonder. Ecêbê xwe nebînin wextê ku hew jî azam melek fî Îsraîl. Bes jê jê mezintir heye, melekek jê mezintir heye kî ye? Yesû e. Emîn. Û hew jî we kir win niha milûk in, win kehenê ne di Xwedê de. Emîn. Emîn. Chronicles Chronicles ji min ê tarîx muerrîxîn e. Di du dewşeş neh de di we derê de şeke mandê dibêjî çi? Dibêjî çavê Xwedê li erdê de dimeşin, dinirê, dizîvirin hana derê û tê. Dibînê ji ber ku xwe îsbat dikê ji kê re? Ji însanê mirovê ku dilê wî muxlis in jê re. Amîn. Amîn. Haleluya. Haleluya. Koronos, Koronos yek ayetê dide Ishahê neh dibêje çi? Dibê ne çavin dîn û ne guhin bîstin tiştî ku Xwedê hazir kirî ji kê re? Ji mirovê ku dilê ji wî hez dikin. Amîn. Haleluya. Û ez ê bi vê ayetê re xîtam bikim. Amîn. Haleluya. Ez zanim heva goşt e, heva ne bes şîr e. Lê wext hat em arta goşt jî bixwin, goştê şûrê Xwedê bixwin, ne bes şîrê vexin. Em şîr vexin lê goşt jî. Amîn. Em ne dew tenê bixwin, em çikî goşt jî bixwin. Amîn. Haleluya. Kronos mektûbê di du ayetê du du pardon ishahê di du ayetê dew çar heya dew şeşa. Haleluya. Vir de dibêjî çi? Spasî spasîkirin ji Xwedê re hew tim û tim me qiyade dike ji me re dibê rêber wenî hatin wenî esîr in ji ber ku çi bibin? Serkeftî bin, vexin. Haleluya. Di Mesîh de, di Mesîh de em Haleluya. Em milkê Mesîh in, em milkê wî ne ji ber ku em hew me istixdam bike, haleluya, em perfûmê Xwedê, bînê Xwedê bela kin, merîfetê wî li her derî, li gidera, haleluya. Şora babara siya remandê. Haleluya. Ji ber ku Em bînek ya perfûmek hanu ji Xwedê re razî bin. Haleluya. Bînê Mesîh. Ji wanî ku hatine xilaskirin û namirin. Em Haleluya. Em bînê mirinê nînin. Haleluya. Lê em bînê ciyanê heyatê tînin. Em bînê mirinê ji hin kara tînin û bînê heyatê ciyanê ji hin din ra tînin. Û dibêje kî kanê vê mesûliyetê tehemûl bike. Haleluya. Haleluya. Bava te spas dikim. Ez dibêjim Kinîsê Çemê Kobanê zarokê te û hemû kesî î vê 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 we'zê guhdar dike, vê dersî dibîse. Ez niha dibêjim be blessed. Pîroz be bi navê Mesîh. Rihê pîroz, ez dibêjim wextê zarokê te qerarê bidin. Dilê xwe û hemû tiştê xwe bi te din, milkê xwe, erdê xwe, hemû tiştê xwe bi te din. Bavo her yek ji wan re den ke tu bizirê didê î diçînê û tu nan didê î ku ihtiyacê xwe ji xwarinê re heye. Ji zarokê xwe re den ke û ez dibêjim miletê me yê kurmanc. Haleluya. Di wan de bavo em dibêjin ya ne belkî kurmanc lê kurmancî zanê. Haleluya û min dibîsê niha ez dibêjim tu quwetê tu quwetê meshê xwe pê dê hewna jî em jî bavo em pê din melekûtê te. Haleluya. Ne bes em wextê xwe bi te din bavo. Em nimiyê xwe bi te din. Em milkê xwe, perê xwe, hemû tiştê xwe bi te din. Em bibînin navê Yesû bilind bûye di di erdê de. Haleluya. Û em rêkê rêkekê ji te re hazir bikin bavo Yesû wextê tu vegerê tu vegerê. Haleluya. Ji ber ku umem û şiûb û milet mîras in ji te re. Ez ez elan dikim. Haleluya Kinîsê me çûy sewiyak ecer bi navê tey pîroz. Haleluya. Navê Îsa Mesîh. Navê Yesû. Amîn. Ji we hez dikim û em ê we bibînin heftê tê. Amîn.